Li Tirkiyeyê ji ber ku bi zimanê Kurdî perwerdehî nayêdayîn, bi milyonan Kurd ji mafê perwerdehiya xwe ya bi zimanê zikmakî bêparin. Li dibistanên fermî Kurdî tenê wek dersê bijarte, wate bo mawayeke Kurd û kêm di bernameyan de cî digire. Hereketa Zimanê Kurdî bi mebesta perwerdehiya zimanê Kurdî seferberiyekê da dest pê kirin. Koordînatorek giştî Hereketa Zimanê Kurdî Fevzî Bulgan ragihand ew amadekarî dikin ku dibistaneke dijîtal a bi Kurdî ava bikin û li ser gelek beşên cuda bi Kurdî dersê bidin Kurdan. No em vê gavê me dest kir yeke me bêye pêşiyê em ser ziman hînkirina ziman e. Ewa em meviya henekî organize kir me rê xist. Em eviya ser zimanê Kurdî mesela bêjin ki ez mînakek bidim endezariyekî jeolojî me hewala me dibêje ki ez dikarim dersek jeolojiyê bi ser zimanê Kurdî bêjim. Süê ser sosyolojî civakê dîrokî ya olî jî dibe fîzik dibe veteriner hevala me veteriner hene dibêjin em terminolojiya veterinerê têxine eke Kurdî xebat esane em berfireh bikin. Li gor hin zanyariyan heta niha 1800 mamosteyên Kurdî ji zanîngehan ji beşa wêje û zimanê Kurdî derçûne. Lêbelê beramberî bi milyonan zarokên Kurd ku li dibistanan Tirkî tên perwerde kirin, tenê not mamosteyên Kurdî hatine tayîn kirin. Hin jî hene xwendekarê me Kurdî diaxivin xwe dixwazin pêş ve bixin. Em jî niha dixwazin vê ders dijitala mektebê em ji bo pêş ve bixin ji bo gelek xwendekarê me pêş ve bibin. Gelekî xwendekarê me çê bibin. Hem mamosteyê me bira karê wan çêbe, hem jî xwendekarê me bi fayda bibînin, sûd bibînin. Dibistana dijîtala Kurdî ev meyeke ders daye dest pêkirin û heta niha welatên Ewropa jî têda gelek ji welatên cuda 200 kes têda beşdarin. Çi hez dikin? Hez dikî? Dikî. Ercan Da, Kurdistan 24, İstanbul. Tamam, hevalên nû jî hene. Em xwe bidin nasîn ewil hemû bihe.